لە ڕێوڕەسمێکدا بە ئامادەبوونی مەسرور بارزانی سەرۆکی دەستەی ئەمینداری زانکۆی AUDK ئەمریکی لە دهۆک و وەزیری خوێندنی باڵا و توێژینەوەی زانستی و وەزیری پلاندانان و سەرۆکی هەرێک لە زانکۆکانی دهۆک و جیهان و نەورۆز و بەرپرسانی ئیداری و سیاسی و پەڕلەمانتارانی کوردستان و عێراق بەردی بناغەی زانکۆی ئەمریکی لە دهۆک دانرا. Bi amadebûna Birêz Mesrûr Barzanî, Serokê Desteya Emîndarên Zankoya Emrîkî ya Duhokê û Wezîrê Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî û Wezîrê Plandananê û Parêzgarê Duhokê û Serokzankoyên Duhok û Cîhan û Newroz û berpirsyarên îdarî û siyasî û perlemantarên Kurdistanê û Iraqê, berê binyatî bû Zankoya Emrîkî li Duhokê hate danan. Di peyvekê de Birêz Mesrûr Barzanî xuya kir, di hewa hilbijartina Perlemanê Kurdistanê de ewî mizgînî bi xelkê Duhokê ragihandbû bo vekirina zankoyeke Emrîkî li Duhokê û evro jî berê binyadî bo hat danan. Navê Xwedê mezin û dilovan, hevalê têja amade bûyê berkeftî gelek bi xêr bên. Diyar e baran e ango zehmeteka zûra kêşe bes îşallah nîşanê rehmetê ye û Xwedê îşallah dê welatê me daîm rehmeta xwe û xêr û bereketê xwe dê berevpêş bet û dê avedantir ket. Em ev royê di lêre xir ve bûy bo danana berê binaxê Zankoa Emrîkî, berî nûke, berî hilbijardina sat me Dihokê û me soz da xelkê Dihokê û xelkê Kurdistanê ku eger Xwedê piştîvan bît dê zankoyeka Emrîkî li Dihokê danên bo hindê hem xelkê Dihokê bi taybet û xelkê Kurdistanê ji bi giştî sûdê li vê zankoyê werbigirin we bibîte binkehekê diyê zanînê û fêrbûnê bo lawêt welatê me û bo pêşêxistina Kurdistanê. Me welatekî dewlemendê hey û Xwedêyî xêr û bereketê di zûrê dide me. Bes heta berî çendekê xelkê me yê bêbehre bû sûdwergirtinê li va xêr û bereketa. Xwedêyî keremeka mezin dige me kir ku piştî serhildanê û damezrandina hikûmetê û perlemanê û ev destkeft û pêşkeftina ku vê gavê di Kurdistanê de hey, elhemdulillah em evro xwedanê di ezmûneka berfirey ne û welatê me roj bi roj yê berevpêş diçît. We ev ezmûne û ev destkeftiyane pêwîstiya pindê hey bêne parastin. Vê munasibetê min pê baş e wekî her car em dîsa serê rêz û pêzanînê bo şehîdê di xwe biçemînîn û minetbarê xizmet û zehmeta pêşmerge û xelkê xweragirê Kurdistanê bên ku ev rû bo me înaye dest we sereray wê minetbariya ku pêşmerge û heme hevalê diyêt ku parastina welatê me de berdewam in, lazim e em vê li bîr nekin ku parastina welatê me pitir hemû tiştekê pêtiviya bi zanînê hey. Her gava em pê çêbûn xelkê me, lawêt me, zanisteka serdemiyane çekdar bikeyn, dê umêd û ayenda welatê me dê zora geştir bît û ez yê dilniya me ku dê welatê me roj bi roj înşallah berev pêşkeftinê zêdetir çît. Di beşeka dî de Birêz Mesrûr Barzanî spasiya Serok Barzanî kir bo piştevaniya wî li kertê zanistî û hemû ew aliyên rol dîtî bo vekirina zankoyeka Emrîkî li Duhokê. Vê munasibetê cihê xwe de ye ez spasiyêt zor yê di mehemiya ya cenabê Serokê bikeyn bi wê piştîvaniya ku berdewam li kertê zanînê kiriye û berdewam piştîvan biye bo hindê ku xelkê me berev xwîndin û berev zanînê pêngava pavêjî. Herwetov spasiya Serokê Hikûmetê û Wezîrê Xwîndina Bilind û Wezîrê Plandanan û Cenabê Parêzgarê Dihokê û heme heval û berpirsê diyêt ku dewr û dest hebîte piştîvanîkirinê û li damezrandina vê zankoyê de û berdewam bîne û harûkariyê me bîne. Ez dîsa pêtivî dizanim ku spasiya Profesor Doktor Misen Rezaq bikim ku ser her destpêkê de gelek kêmandî bûye dige me bo danana vê zankoyê û ev ro pêçênebî beşdar bîtin dige me. Bes yê berdewam e û înşallah delî vê dihatî de dê dîsa yê berdewam bîtin û di prosa damezrandin û xwîndinê de dige me de bîn. Min nevêt ez zor dirêj bikim. Bes ev e bê min. Diya ez spasiya ango bikim bo vê zehmeta ango kêşa çende rojeka sar e û baranîş e bes her wekî destpêkê ji de min gotî la nîşanê xêr û bereketê ye û hêviya min ew e ev zankoya bibîte bingehekê dî yê har û kar dige hemû zankoyê diyê ku vê gavê li Kurdistanê de şol dikin bo lawê me bo hindê pê çê bin zêdetir zanîna serdemiyane bin û têkelî ji bin dige zankoyê diyê di cîhanî و ev zankoya di çend qonaxa de hête dirustkirin. Qonaxa berayê em hêvî dikin piştîvaniya Xwedê li dû sala dahatî de temam bibît û yekem polê qutabiya dest bi xwendinê bikin di vê zankoyê de. Destkeftekê baş bîtin û dê bo xelkê Duhokê û bo hemû Kurdistanê tê de bîtin û delîva şolê jî bo xelkê vê tê de bît û lawê me jî dê zêdetir pê çê bin îstîfadê vê ezmûna nî werbigirin û dîsanê ji serkeftî bin û Xwedê digeheng û dabî. Dumahiya rêwresman jî berê binyatî bo zankoya Emrîkî ya Duhokê Kurdistan AUDK hate danan ku biryar li dumahiya sala dahatî wek qonaxa êkê bi vekirina heft kolî çendîn beşên zanistî di warê ragihandin û peywendiyên cemawerî û kargîrîkar û kargîrî sîstemê kompîterî û yasa û huner û dîzayn û perwerde û zanistên siyasî dest bi kar bît. Remezan.